یەکیتیە خوێندەڤان و جوانên Demokratî Kurdistanê Rojava lêgaya voleybolê li bajarê Amûdê bi rê ve birin. Ev lêga sê roja berdewam kir. Gelek tîmên werzeşî jî têde beşdar bûn. Yekîtiya xwendevan û ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava ev çalakî me derxistî ji tîmên werzişî ê bajarê Amûdê ji bo em karîbin geşepêdana werzişî li vî bajarî li pêş xin. حكي حركات كرة طايرة جديدة بباجار عمودي وبري أنا ما دوري لسر مستوى شمال وناشينا تشيكر بو عقدم بو أف دوري طايرة ما تشيكر بو بردوامين بيش بو نشاطي ما إن شاء الله بردوام في نشاط رياضة لباجار عمودي. Di dawiyê de tîma Canciwan bi ser ket û bi wê encamê ji aliyê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan ve hate xelatkirin. Devan û ciwanên li Amûdê vê çalakî çêkirin em tîma Canciwan Amûdê em serketin ez gelekî kêfxweşim û ez bihêvî me wilo daîmen van çalakiya çêkirin. Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava em van çalakiya dar dixin em xwazin pêşketina vê werzeşê ji bo çîcîlek bê em piştgirtiya wan bikin û van çalakiya em dar dixin ji bo xatirê dûrî ji edê herin. ARK TV Amûdê.